Dem baş gelî şagirtno û çawane û başên berey mamoste Aldar biraşê bîrkarî refa 12 waneya me îro daraştin e. Daraştina navxweyî, têkiliya navxweyî. Berî her tiştî daraştina têkiliya navxweyî. Em daraştinê ana me têkiliya di navxweyî di nas bikin dûra me daraştinayê bibin. Berê me birbû berê me birbû fonksiyon. Fonksiyona yani daraştina fonksiyonê me bir wexta ku têkiliyek tenê hebe. Yani fonksiyonek fonksiyon mesela em bêjin f x yeksanî me digot fx nefsayê çi bû? Y bûne. Y yeksanî bi x bi xwe bû. Me digot 5x da zêdekî 3x. Li vê de guhêrê me çi bû? X tenê bû. Yani nedibû x û y û li vê de çi ye? X zehmet e em x x tenê be. Çi tê? Y jî tê û x tê. Bi vî awayî sê y dam zêdekî sê x y zêdekî 5 y kêmek 5 yeksanî sıfır e. Têkiliya me wilo hatî. Ev hevkêşa me hatiye. Li vê de em jêr dibên têkiliya navxweyî. Dibe ku fonksiyon bû, dibe ku ne fonksiyon be. Belkî ne fonksiyon be. Çima ne fonksiyon e? Em ê mînaka bidin û me nas bikin. Têkiliya navxweyî mînakek me dayî x y zêdekî y kêmek pê 4 yeksanî 0. Em ê vê hevkêşeyê em karin bi vî awayî deynin. Em y hevbeş derxin. Em y hevbeş derxin wê bimîne x qatên y gitine bin yekê kêmek 4 yeksanî 0. Em ê kêmek 4 bibin aliyê din wê y x zêdek yek bibe 4. Y wê bibiçe piştî yeksanê belavî qatên y. Qatên y x zêdek yekê. Li vê de dibe ku x zêdek yek ne sıfır be. Yani çi? Yani x ne kêmek yek. Ev navxweyî ev têkiliya navxweyî fonksiyon e. Çima fonksiyon e? Ji ber ku her y bi x tenê girêdayî. X tenê ye. Bi yekî tenê tê girêdan wê demê fonksiyon e. Bes dibe ku ji bo komika pênaseyê x ne kêmek yek be. Wê 4 belavî x ev tenê fonksiyon e. Hinek henin ne fonksiyon e. Mînakek din ev hevkêşeya han x dam zêdekî y dam yeksanî neha. Ev hevkêşeya han bazin e. Bazin e. Nîveşkêla wê sisê ye. Nîveşkêl çi ye? Sisê ye û navenda wê o ye. Sıfır e. Sıfır sıfır e. Em karin li vêr de ser koordînatê x e, x dabire, y e, y dabire. Sıfır, yek, di do, sisê. Yek, di do, sê. Kêmek yek, kêmek di do, kêmek sê. Kêmek yek, karin hevkî. Kêmek di do, kêmek sisê. Em vana bigînin hev. Wê bibe mere bazin. Karin bazinekî bi mer çê dike. Me gotiye dibe çi? Dibe bazin. Çima ne fonksiyonê? Ji ber ku em karibin xaleke tîkî çêkin di çend di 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 xala de em karin me çi çêkir? Me yeka tîkî çêkir. Me xetek tîkî çêkir. Me rastekek Me rastekek tîkî çêkir di çend xala tê qetandin? Di di xala tê qetandin. Ev têkiliya han ne fonksiyon e. Dibin ev têkiliya han em karin bikin du fonksiyon. Ew ne fonksiyon e bes dibin du fonksiyon. Me x da me bir aliyê din. Me got çima di ne çima ne fonksiyon e? Ji ber ge te xêzikek tîkî çêkir di di xala de diqetîne. Git xalkê tenê biqetîne wek veye ana gim xêzikayê çêkin wê xalkê tenê biqetîne. Ji ber wilo me digot fonksiyon e. Bes ev di di xala diqetîne ne fonksiyon e. Me got me x dam bir aliyê din wê bibi neh kêmekî x dam. Ev y dam e. Gim y derxin wê bibi zêdek kêmek kokdama neh kêmekî x dam. Di fonksiyona didime. Fonksiyona yekem y yeksanî zêdek kokdama neh kêmekî x dam e. Ev komika pênasa wê komika pênaseyê komika pênaseyê ji kêmek sisê heta sisê girtî. Ji ber ku çima ji ber ku neh kêmekî x da mezintir yan jî yeksanî sifir e. Me kêmek sê bir aliyê din wê bibe neh mezintirîn yan jî yeksanî x da. Wê demê me digot gihijmar gihijmar em li vê de karin têbînîkê deynin. Heger hijmar ji x da mestir be Komika pênasa wê DF dibe kêmek kokdama A zêdek kokdama A. Wê bibe kêmek sisê û zêdek sisê. Komika nirxên giştî A tu nirxê kêmek sisê bideyî neh kêmek. Kêmek sê wê bi zêdek sê. Dibe sifir. Nirxê sifir dê. Û tu nirxê sisiya bideyî ji wê bi sifir. Tu nirxê sifir bideyî wê bimîn neh. Kokdama niha sisê. Dibe nirxê wê giştî ji sifir girtî heya Pozîtîf heya pozîtîf sisê. Çima? Ji ber gim nirxê kêmek sê û sê bidênê wê neh kêmek sisê dam wê bibe neh neh kêmek neh sifirê û tu çi nirxê orta wan bidê sifir bidê neh kêmekî sifir dam dibe neh kokdama niha sisê. Ev çima fonksiyone em ê a jor tenê bibin. Xêzkayê grafîkê ev x e ev y. Me negotî pozîtîf ev sisê ye ev kêmek sê. Hûn dibînin komika pênasa ji kêmek sisê heya çî sisê ye. Û komika nerxa ji sifir heya komika nerxa timî komika pênasa timî ser koordînata x x dabire. Û komika nerxa ser koordînata y y dabire. Komika pênasa em dibînin ji kêmek sê dest pê dike heta sisêyî. Komika nerxa em dibînin ji sifir dest pê dike heta sisiya ji bo wilo. Fonksiyona duyem me got yek zêdeke yek kêmeke. Komika pênasa jêr çi? Nefsa a berî wê yî. Ji kêmek sisê heya zêdek sê. Komika nerxan wê bê guhertin. Komika nerxên giştî yan nerxan wê bê guhertin. Ji ber gi nîgetîv li pêşiya wê yî wê bibi ji nîgetîv sisê heya sifir. Em karin Sifir jî girtî. Em karin çilo bikin? Yani eva han. A binî. Em karin vê de xêz bikin. Me got ev x x dabire y y dabir. Me got ev sê ye ev kêmek sê ye û ev jî kêmek sê. Me got komika pênasa bû ji kêmek sisê heta sisiya. Û komika nerxa li vê de ji 0 heya kêm ji kêmek sê dest pê dike heta 0. Ew jî çû yanî me got hevkêşeya x dam zêdekî y dam yeksanî niha ne fonksiyon e bes du fonksiyona derdixe. Fonksiyona ewil zêdek kokdama neh kêmek x dam e fonksiyona dua kêmek kokdama neh kêmek x dam. Li vê de ji ana me daraştina têkiliya navxweyî bistînin. Wê çilo wê daraştin bikin. Me gelek me çend heb birin me waneyê menî çû de me deraştina vî awayî bir wa yeksanî f x bû. Me got mînak, me mînakekê bistînin me derbasî a dibin. Heger me got f fonksiyoneke be rêgezayê girêdanê sê x k bi zêdekî 5 x zêdekî 6 a. Daraştina vê fonksiyonê bibîn. Tê bi f dabir x sisê wek xwe me got sisê x dam çi daraştinayê bû sis x kap çi daraştinayê bû sisê x dam bû hevdanê siyayê bibin ne x dam daraştina 5 x 5 daraştina 6 sıfırın danayê mînakek din em ê ja derbas bî heger y Heger y fonksiyon belkî daraştina ja têkiliya navxweyî. Mînakek heger x kabil cem me hebe zêdekî y kabim y dame zêdekî y dame kêmekî 7x zêdekî 5y yeksanî 0. Em daraştina têkiliya navxweyî li ji vê têkiliya li jêr re bibînin. X kab wek xwe dimîne. Di beynê daraştina S çî sê. Em ê wek rêgezekê ji wer vegerînin wexta me got x hêz n ê daraştinayê bibe n x n kêmek yek. Yani k bi wê bibe çê bibe sê x da. Y da wek dema me got gx Hêz R bû. Daraştinayê çi bû? R dadiket G, R kêmek yek hevdanî A hindir bû. G bû. Yani em dema bêjin Y dam wê bibi di do daraştina X dam çi bû? Di do X bû. Beş daraştina Y dam di do Y daraştina Y dibû Y fetha. Daraştina Y dam ana gi Y ka ba daraştinayê wê bibi sisê Y sisê kêmek yek dibi di do hevdanî a hindir Y dam bi vî awayî. Y dam dibi di do Y Y dam kêmekî heft heft X daraştina heftê pênc Y dibi pênc Y dabir yeksanî sifir. Em ê li vê de ê dabirmê hevveş derxin û ê dim ê bibin aliyê din. Di do y y dabir dimîne zêdekî 5 y dabir mê bibin. Me kêmek heft bir aliyê di bû heft. Me sê x da me bir aliyê di kêmek sê x da. Em ê y dam y dabir hevveş derxin dimîne di do y Zêdekî pênca yeksanî heft kêmekî sê êkis da. Em ê bên way da bir piştî yeksanê belavî qatên way da bir di du way zêdekî pênc. Daraştina me wilo derketî bes mercek wê heye gerek di do way zêdekî pênc ne sifir be yanî way ne kêmek pênc belavî di duwa. Mê daraştina yê vegerînin piçkî daraştina wê ne weka me birbûn wek wê bûn hinik ev eksata wek wê bûn mes wexta way têkevê em dikin fonksiyonek. X kap dibi sisê X dam. Y dam tê daraştina Y dam wek daraştina daraştina Y dam dibi di do Y û mê daraştina hindir jî bibin Y dabir. Daraştina Y dam di do daime û mê daraştina hindir jî bibin Y dabir. Daraştina kêmek heft X dibi kêmek heft. Daraştina 5 Y 5 wek xwe dimîne. Daraştina Y dibi Y. Dabir. Yeksanî 0. Me ev ê dabir duwan di me li alîkî hişt û ê din me birin aliyê din. Kêmek heft me bir aliyê din bû zêdek heft. Sisê x dam te bir aliyê din bû kêmek sisê x dam. Me li vê de me y dabir hevbeş derxist dimîne di do y zêdekî pênc yeksanî heft kêmekî sê x dam. Piştî yeksanê belavî qatên y dabir. Di do y zêdekî pênc bes mercek wê heye dibê di do y zêdekî pênc ne sifir be. Mînakek din heger em bêjin sê x y zêdekî y yeksanî sifir. Ev dibe daraştina çi? Ev dibe daraştina hevdanî. Daraştina hevdanî heger y hevdanî y vê be, u hevdanî vê be. Me digot daraştina ewil hevdanî a didwa zêdek. Daraştina a didwa hevdanî a ewil. Ev jî daraştina 3x çi? Sisêyî. Hevdanî kê? Y. Zêdek. Daraştina y çi? Y dabir bû. Em îtîbar bikin daraştina y, y dabire û y dam dibi di do y, y dabir. Y kap dibi sisê y dam hevdanî y dabir. Hevdanî kê sisê x. Zêdekî hev me got daraştina y dibi y dabir yeksanî çi? Sifir. Ev me got rêgeza daraştina hevdanî. Wê bi mer bibe sisê y zêdekî sisê x hevdanî y dibe sê x y dabir zêdekî y dabir yeksanî sifir. Ê dabir me gomêl alîkî bihêlin ê din mê bibin aliyê din. Dimîne sisê x y dabir yeksanî y da zêdekî y dabir yeksanî kêmek sisê y. Mê y dabir hevbeş derxin. Qatên y dabir li vê de sisê x e. Qatên y dabir zêdek yek e. Wê y dabir bibe kêmek sisê y belavî sê x zêdekî yekê. Li vê de mercek wê heye heger x dibê ne kêmek yek belavî sisya be. Ana li vê de em giyan daraştina jorîn ji fonksiyonekê re. Daraştina jorîn ji daraştina jorîn ji fonksiyona ji fonksiyona re. Heger li vê de f fonksiyonek bê rêgezek em bêjin y fx be. Em vegeriyan y yeksanî fx f fonksiyonek be. Daraştina wê yekem wê bibe f dabir x. Daraştina wê duyem wê bibe f Du dabir x. A sêyem wê bibe f sisê dabir x. Mînakekê me bistînin. Me got heger y fonksyonek be di do x hêz çar zêdekî sisê x kêmekî pênca. Em hersî em hersî daraştinê destpêkê ji van vê fonksiyonê bibînin. Daraştina destpêkê. Em ê bên y dabir. Daraştina x hêz çar çî? Çar x dame. Hevdanê didwayê bibe heşt x kab. Daraştina x hêz çar wê bibe çar x hêz sisê. Ji ber ku di do jî heve di do hevdanî çara dibe heşt. Daraştina sê x sê daraştina kêmek pênc sifirim danayne. Y dabir. Y. Daraştina duyem. Sisê x x x kap daraştina çi ye? Sisê x dam. Hevdanê heştayê bi 24 x dam. Daraştina sêyem di do x dam daraştina çi ye? Di do x. Hevdanê 24 bi 48 X. Gum dareştina çara jî heger me bixwesta jî wê bibe 48. A pênca bixwaze wê bibe 0. Ûlo. Gelî şagirta hûn bimînin bi kêf û xweşî heya weneya bê.